Dawiyê bibêje ez min berdidin. Ez dawiya nabim yekê. İsim yazdım. Em dixwazin behra zimanê xwe, em naxwazin behra zimanê Tirkî. Em silavê xwe ji vê derê bi vê bezê bi dildarî em xwe digînin destê xwe digînin we dayika û bi dayikê me yê vêga li vê derê amade ne re em ê îro çalakiyê xwe yê ji bo pîrozkirina roja zimanê Kurdî roja ku bi 1932 û pê de heta vê gavê em bi taybet weke roja zimanê Kurdî pîroz dikin em ê meşa xwe îro bi vê boneyê dest pê bikin. Dayîk û zarokê me em ê tev de bi hev û dî re em ê bimeşin, em ê bibezin û pê weke pêşbirkekî û dawî jî bi govendekî em ê pîrozbayiyê bikin. Em dibêjin serkeftin ji hemû xebata vî zimanî re û serkeftin ji dayikê me û zarokê me re ku wê ev pêşbirka nêkê bibe pêşbirka bêtir geşkirin û xurtkirina zimanê Kurdî.